احمد داود اوغلو سروک وزیر ترکیه سردان ایران کرو نیرین جدا و ترجی دپی خورا آنین دناو هیزن سیاسین کرده. اندام مکتب سیاسی پارتیا پیشورو مترسیا خوا دیار کرو گود دما دو هیزن داگر کر و هر یکی دپی گرکی ناکوک دا دجوین دیمک دوزا کرد و دکه یک بره. ام بترسل به سردانا داود اوغلو ایران ردنیرن اتفاقك نقبا هر دو محورات چه ايجي ايرو نصر سوري چه دولة اقليمي چه دولة دنيا عالمي بين دو محور او هر دو محور انا دو منطقه ده هر دو دولة هري مظن وهري خودي نفوذ هر دو دولة اتفاقك بكده لسر ما وكرد جارك دي اف ايرو دس كتن بدس كردابا هاتين ودس کتا پیرانا دانن که خراب کرد. پارێزەر و سیاسەتمەدار بەسێ عەبدێ عوسمان برەنگێک دی لە سەردانێ دنێرە و دەبێژە ev nîşana ku doza Kurd sînorê dewletên herêmî derbas kiriye û ye dozekî navdewletî. Ev seredana Dawud Oğlu ji bo Îranê ne ziyarek ne seredanek normal e ji ber godemekê de tê heta ji beriya vê seredanê jî gelkê peywendiyê di navbera her du dewleta de digeha astek xirab. Lê ya em weke Kurd jê bawer û jê wek bijîn dîsanê müteekkidin ev sedemê vê seredanê ew qidiya Kurdiye ji ber got ji bin destê wa weke dewletên herêmî derketine ma wek berê dikarin ev her çar dewletên Kurdistanê parçetkin peywendiya navbera xwe de bikin û bi rengek veşartî civaka navdewletî çavê xwe ji wa bigirin Kurda mecazira serê wa de bînin jînosayda bînin itîfaqiyata li ser wa girê bidin. Endamê Komîta Navendî di Partiya Yekîtî de diyar kir ku dewleta Tirkî gêra di Sûrî de dike û her wiha fişarê li rejîma Sûrî hemû hêzên pêve girêdayî birêya Îranê dike. Em wek Partiya Yekîtî dibêjin her demê jî ew tifaqîya rûba'î neqeba Îran û Sûrî û Tirka Iraqê de bî ser qediya Kurdî li digan hev. Îro jî hela wahîd dîtiye girêdana wê ya Sûrî bi Îranê vegirêdaye berê xwe de Îranê tifaqî bi Îranê bike. Bes ev tifaqî îro tên çêkirin ne tilapê Tirka de ne û ne tilapê de Îranê de ku wek dewlî he vê xerîtê û vê tifaqîya dewlî wê bi vê serî. Eleqatê partiya peyadê nîzam re heye ew jî dixwaze herê Îranê dextekê birêya Sûrî wa bike gelê ev tifaqî herê tifaqî Kurdan jî kirin û Kurda qulî bîne jî. Milletê Kurd ji civînên çarqolî metirsîdar û her wiha yên diqolî jî derd jê dîtiye. Gelodoza Kurd pelika lehîstokiya di destên evan dewleta de kengî bixwazin yê hildin û kengî bixwazin yê bişewtînin yan sînorên herêma derbas kiriye û bûye dozek navdewletî û nema dagerker karin plana li ser wan girêdin. Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark.